Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu selamu ala Resulillah. Allahümme ati nüfusena taqvaha ve zekkiha ente hayru men zekkaha ente veli ve mevlaha. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر. Xişk û birayê berêz Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Babetek hinde mamosta ku têne Ewropa vî babetî behs dikin. Ew jî erê caiz e ku însanê bisilman li welatê ne bisilmana bijît. Taban ew dibêjin qet caiz nîne û divêt zêtirîn wext vî welatî bihêlin û bizivrine welatê xwe yê bisilmana. Taban ev pirsiyare ne ev babete ne babetekê niye yê kevn e. Bes hinde mamosta ji heko ji derve tên têne welatê Ewropa dê yanî vî babetî behs kin wel xelkî dikin ku heke îhtîmale bi xwe wezekê çêkirî yê dixînet yê şolekî diket şolê xwe bihêlit û bizivrite welatê xwe. Berî bêne vî babetî boçî xelk welatê xwe têlit. Kes hes naket welatê xwe, milletê xwe, xelkê xwe, mirovê xwe hemiya bihêlit û bête xerîbiya bijît. Bes hinde cara hinde halet însan toş dibit yê mecbûr e ku welatê xwe bihêlit. Ev jî îhtîmala ji tirsê ye ka herb e, ka zurufê siyasî ne. An jî ji birsê ye, an jî yê hatî bû daxwaza ilmekî, an jî hatî bû ticaretekê, an jî hatî bû wekî geştyarî û piştîngî dêmîn te li welatê Ewropa. Zanayê İslamê çi gotiye vî babetî? Ev jî yê dibûne du beş. Beşek şiwa ku Malikî ne, Malikî û Zahirî cemaeta Ibn Hezm el-Endelusî Xwedê Teala jê razî bit. Ew her du dibêjin ebeden caiz nîne însanê bisilman welatê İslamî bihêlit û bête welatê kafire yan jî yê ne bisilman. Delîlê wa çi ye? Delîlê wa ew hedîta Pêxemberî aleyhissalatu vesselam ku di fermûdeyekê de difermit bêjit Ena beri'un mimmen aqame beyne azhuril muşrikîn. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam di vê rê de dibêjit ez neşwîme ew neşminin ew ê li gel navbeyna kafira bijît. Bisilmanên nav kafira bijît. Yan ev ê muşrik ku yê peristina xêr tişt dikin ên ji Xwedê Teala. Ev e ya Malikî ye û Zahirî ye. Bes cumhur, heku dibêjin cumhur, yanî îhtîmala sê mezhebê fiqhî pêk ve. Ew xwe çar in, Henefiye, Şafiiye, Henbeliye, Malikiye. Sê dî el Henefiye, Şafiiye, el Henabîle ku dibine cumhur. Ew çi dibêjin? Dibêjin caiz e. Çêdibit. Çêdibit însanê ne bisilman navbeyna xeyrî bisilmana bijît. Ewa jî delîlê xwe yê teyn. Ew jî dibêjin taban du şerta dişên li welatê ne bisilmana jîn heke îmanetî û emnî bo xwe û xêzana xwe û bo dînê xwe hebit. Ev e xala ewilî. Xala duê ku tu pişêyî şeairê İslamî, mesela tu nivêjê xwe pişêy bikey, kes kes zextê li te neket, kes tedayê li te neket ku tu nivêja dikey û tu pişêyî cum'e û cemaatê xwe bikey, tu pişêy eydê xwe bikey, tu pişêyî zekat û hec û umre û va tişta hemiya kes trêka te de nerawestit. Ev ev her du şerteyê danayîn. Êk emn û îmanetî bo te û xêzana te û dînê te. Ya duê jî ku tu pişêyî behsî ayînê xwe bikey kes te men'a te neket. Ewa jî delîlê wa çi ye? Delîlê wa sê delîlê tînay. Êk ji wa ku Pêxemberî aleyhissalatu vesselam heku emir bo hatî ku hicrê biket. Dawaş mamê xwe kir ku El Abbas radiyallahu anhu gotê tu bimîne li Mekkehê. Ew yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam gel sehaba çûn yanî hicre kire bo Medînê. Dawa kir mamê xwe El Abbas ku bimîne li Mekke me'el ilm li Mekke ew jî destê muşrikîna da û destê Qureyşê da û ku ne bisilman in. Eva xala ewilî, delîlê ewilî. Delîlê duê ku En-Necaşî. Necaşî ku hakimê yê Hebeşe bû, bû bisilman û Pêxemberî aleyhîsselatu weselam zanîbû bisilman, bes her mal nav welatê xwe. Heta ku emrê Xwedê kirî, Pêxemberî aleyhîsselatu weselam gotî Matel yewmu reculun salih. Evro heko Piştî zanî ku Necaşî emrê Xwedê kirî, gotî evro miroveke salih emrê Xwedê kir, hilon nivêja ya Elxaîb ser bikin. Nivêjê ser bikin ku piştî emrê Xwedê kirî. Ya siyê ew jî delîlê wa her evê ku dibêjin caiz e ku însan li Ewropa bijît. Ew jî ku Pêxemberê aleyhîsselatu selam hinde bisilman firê kirine Hebeşe. Li Hebeşe yanî ne dewleteka îslamî ye, nesranî ye bes çinkî Pêxemberê aleyhîsselatu selam gotî ku li wî welatî kes zulmê li kesê naket. Yanî new'en ma edla heye. Vê gavê heke bêne wez'ê xwe li Ewropa. Vê gavê li Ewropa îhsaatê Wikipediya bijit nêzîkî 50 milyon bisilmanî li Ewropa dijîn. Taban Ewropa exleba dewletê ne ne bisilman in. 50 milyon taban Tirkiye em dê jê derêxîn. Tirkiye yanî çend milyonek li beşê Ewropa dijîn li Stenbolê. Wekî dî bes hema yanî Rûsya 27 milyonê dilê yê dî Êdî teqrîben 23 milyon yê li Fransa û Almanya û Swîd û Nemsa û dewletê dî. Yanî 50 milyon ev 50 milyon e heke ferezan em dîf axifnê tinde mamosta biçîn divê çena însanê bisilman bara bijît 50 milyon kî ve biçin. Erê di welatekî îslamê heye bêjit wara em dê bab û 5 milyon e wegîn an dê 500 mirov wergirîn. Nîne tiştê wisa. Ew ev e babetek. Babetê dî baş e evê dibûna bisilman. Fezla Xwedê Teala bes evê li miqabilê muşahedeyînan yê şeş seda derbas bûn. Yanî bes vê hefteyê sê çarekê dibûn. Erê evê dibina bisilman ew kî ve biçin? Heke tu bêjî vê dewleta kafira bihêlin û biçine dewletê bisilmana. Kîj dewleta îslamî heye vê gavê bêjît babo ez dê bisilmana welgirim ewêt wez'ê wa xirab li Ewropa. Nîne. Ji divêt mirov waqi'î, waqi'ê xwe de bijî. Ji ber hindê elhemdulillah li Ewropa Meclis el Ewropî lil Îfta wel Buhûthî heye. Ew jî çendeha zana û alim yêt yê tê de heyn ku dekatîre, diktor in, diktora bi fiqh û şerîeya hey. Ew waqeya Ewropa baştir dizanin. Ew jî çi dibêjin? Dibêjin çi parçeka li ser vî erdî bit, te emn û eman hebit bi xwe, bo ayînê xwe û kes tedayê li te neket û tu bi şê şeaîrê xwe yê dînî bi kar bînî, nivêja, rojîya, zekata, heca, umreya, tu behsî ayînê xwe bikey, vê gavê yanî tu yê azadî bi xwe mizgeftekê, gelek dewletê îslamî tu neşî mizgeftê ava key, îlle divêt Prosesekê dûr û dirêj biçî heta tu mizgeftekê ava key û heta îmam vêt hikmet danit. Ev tişte li vara nîne. Heskê here bixwe bixwe mizgeftekê ava ke û tu îmamê hilbijêre û bisilman wêrê hilbijêrin. Yanî ev azadiye new'en ma ya hey. Vêca xwişk û birayê diberêz mirov xwe gelek netirsînit va fetwaya. Heke vêga bes mizgefta me 12 qewmêt lê heke her qewmek fetwa ji welatê xwe bînit ev e çi car em nagihîne çi tişta. Em net mulzemîn ku fetwa ji xeyrî dewletê dî yanî ji dewletê dî wergirîn. Em waqeyê Ewropa baştir dizanîn û me Meclis el Ewropî lil Îfta Buhûthî hey, lil Îfta wel Buhûth, ku fetwa ew waqeya Ewropî baştir zanin, vê car pêwîst nîne mirov xwe bitirsînet an ku fetwayê hinde mamostaya Xwedê Teala me û hewe hemiya parêzit. وآخر دعوانا الحمد لله صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.